Dersin. Xwezaya wê ya bedew ewekî xeyalekî di dilê welatiyan di ciyê xwe digire. Welatî her havînê ji bo ger û geştê berê xwe didin bajarê di hembêza çiyayên bedew de. Hin kes di nav xwezayê de bêhna xwe vedidin, hin kes jî berê xwe didin xwezaya wê ya dewlemend ew ku nebatên cûr bi cûr lêşîn dibin. Rengên welat di nav çiyayên Dêrsimê de dikeve lêgerîna sîrên çiyayî yên ku tenê li wê herêmê şîn dibin. Li serî çiyayekî dest pê dike jiyan. Çiyayekî bilind dibe dermanê mirovahiyê. Çav têr nabin ji temaşekirina heybeta çiyayan. Dengê çem hênik dike dilekî şewitî. Dar dibin stargeha mirov. Her demsalek aramiyeke xweştir tîne bixwere. Her bihar destpêkeke, kelecaneke û hilberîneke. Amedekariya demsala herî hilberîner a havînê ye. Kurdistan xwedî erdnigariyek ku bi çiya, sozan û çeman rapêçayiye. Xwezaya wê ya dewlemend li her herêmekî bûye wekî tabloyekî herî xweşik a wênexêzan. Welatî her sibeh çavên xwe li bihuştekê vedikin. Dilê wan germ dibe, aram û bextewar dibin. Li Kurdistanê yek ji bajarên wê ku bi xwezaya xwe ya dewlemend bi nav û deng bûye bajarê Dêrsimê ye. Bajarê ku di hembêza çiyayan de ye, bi xuşexuşa çemê Munzirê aram dibe. Bajarê Dêrsimê xwedî xwezayeke ew qasî dewlemend e ku nêzîkî sêsed cûra nebatên ku tenê li Dêrsimê şîn dibin hene. Yek ji wan nebatan jî sîrên çiyayî ne. Her çiqas li herêmê wekî sîrên çiyayî hatibin nasîn jî, ji ber ku tenê li herêma Dêrsimê şîn dibin, wekî sîrên Dêrsimê jî tên nasîn. Sîrên ku gelek faydeyên wan digihîn tendurustiya mirovan li qeraxên çiyayan hêşîn dibin. Her çiqas di salên dawîn de hewldaneke çandiniya wan hebe jî şêniyên herêmê bi piranî wan ji qeraxên çiyayan kom dikin. Ek o otayı birikmiş bir, jedik o birikmiş bir düz bir çürümüş benim. Ama ta kurslak o, yamaç o, ondan sonra yumuşak şey o, peceno, ondan sonra da tuvalet ne böyle ya. Hayra jevini. Toprakla göre zazade sol ben ro heramus benim. Zazade ben ro jumra waş ben ro kerdi beni herdi. Ne vizyoya kerdi beni herdi. Payışıkı perveji seri. Onun için toprak kabulü kenan. Zazade toprak kabulü kenan. Sîrên çiyayî di mehên biharê de zîl didin û heta dawiya meha tebaxê digihîn. Sîrên xwedî feydeyên zêde di vê mehên tebaxê de werin çînîn. Di hundirê gîhayê sîran de tovê sîran heye. Wexta ku berî dema xwe were çînîn, ev tovê wan nakeve nav axê û saleke din li heman cihî sîr şîn nabin. Şîr neqîn. Yani sonra kuna millet kutulcu kilo vezena. Sonra ma 8 kilo vediri. Kayıtan kes ne sonucu? Manıka kiloyunu vezemiz. Yani zazadı toprağı buhu tüketmişken. Zazadı buhu üretmişken. Eğer üretmişken jükeli sesi olsa tem tohumdan. Yani yeter ki
toprak kabul görür. Toprak kabul ker verimden ama toprak kabul ne ker tabii ki mara verdişini Jüccarıma küle verir, malı koyuk vereceksin o. Ondan sonra na kermes de o. Şey, dismel o zofi. Çürümüş ben o. Yani o, çok çürümüş ben o ama fakat ekvek daha kırının anladığı şekli daha ben orunda. Daha durumu şiir ben orunda. Çinîna Sîran a berî demsala xwe ji bo berdewamkirina cûreya wan hatiye qedexekirin. Berî dawiya tebaxê welatî bi tu awayî naçin çinîna Sîran. Li bendê dimînin ku tovê xwe bireşînin û amedekariya sala pêşiya me bikin. Di dawiya meha tebaxê de welatî di kelekela wê havînê de dest bi çinîna sîrên ku tenê li herêmê şîn dibin dikin. Ji ber ku meha tebaxê pir germ e, şêniyên herêmê serê sibehê bi hilatina tavê re tûrikê xwe diavêjin ser milê xwe û berê xwe didin qeraxên çiyayan. Sîrên çiyayî ji ber ku ji xwe berhêjin dibin, hemû ne li ba hevin. Ev yek jî çinîna Sîran piçekî zehmet dike. Lêbelê ji bo şêniyên herêmê ev ne zehmetiyek e. Wekî ger û geştekê li xwezayê ye. Welatî di lêgerîna Sîran de pir baldar tevdigerin. Hêdî hêdî, gav bi gav dimeşin û bi baldarî li derdora xwe dinêrin. Dibe ku di binê kevirekî de an jî di hin giyayan de sîrek şîn bûbe. Çinîna sîrên çiyayî ne hêsan e. Ji ber ku sîr di binê axê de ne, hêzek ji wan re divê hebe. Welatî ji ber vê yekê bi alîkariya dasikekê sîran ji binê erdê derdixin. Piştî ku sîran ji binê erdê derdixin, gihayê wan paqij dikin û sîran dikin nav tûrikê li ser milê xwe. Elbet cudahiyeke sîrên çiyayî heye ji sîrên din. Sîrên ku li hemû bajaran şîn dibin, xwedî gelek dendikin. Lêbelê sîrên çiyayî yên Dêrsimê tenî wekî dendikekê şîn dibin. Dendika wê jî dendika sîrên din mezintir e. Xwezeya dewlemend xwe bi xwe nû dibe. Bi tena serê xwe tamên ji hev xweştir û bi feydetir digihîne mirovahiyê. Mirovan ber bi xwe ve dikişîne. Dibe qadeke dewlemend a sûd wergirtinê.
sîrên ku hênîkayiya sibehê de tê çênîn piştî nîvro li bazarê ciyê xwe digirin. Ji ber ku sîr hemû ne li cem hevin, di rojekê de mirov nikare gelek sîran biçine. Welatî herî zêde an kîloyekî an jî 2 kîloyan diçinin. Karok ağır o. Yani sen bölünüyoruz. Ondan sonra germo, moriyesti, heşesti. Sonra ama zaman işini ez asur belediye de guriyini ton yardımı. Nika sekülün yana. Yani serrastona sekülün yana. Zorluğu o zorfa. Sîrên çiyayî hem li herêma Dêrsimê hem jî li bajarên derdorê gelekî bi nav û deng in. Ji ber vê yekê her kes dixwaze ji feydeyê wan sûd wergire. Li bazaran di demekek kin de tên firotin. Ji ber ku sîrên çiyayî tenê li Dêrsimê şîn dibin û ne tenê li erdekî tê çandin, di salekê de li gor daxwaza mirovan kêm kom dibin. Ji ber vê yekê bihayê sîrên çiyayî ji sîrên din diguhere. Li gor sîrên din bihayê wan hinekî zêdetir e. Lê wexta mirov keda di çinînê de bîne vîra xwe, bihayê wan li gor keda wê ne zêde ye. Taybetiya ku sîrên çiyayî girîng dike ne tenê guherîna şeklê wan e. Her wiha ji aliyê feydeyên xwe jî ji sîrên pirdendikî diguherin. Bêhna sîrên çiyayî ne gelekî dijwar e û tema wan jî têra xwe xweş e. Sîrên çiyayî ji êşa meዕدê re yek û yekin. Her wiha tê zanîn ku sihetê didin beden û nahêlin mirov zû bi zû bi nexweşiyan bikevin. Antîoksîdana sîrên çiyayî ji ya sîrên din pir zêdetir e. Her wiha feydeyên wan sîran digihê nexweşên tansiyon û nexweşên şekerê. Nika ez sonan ji lazek lê xanima min de nîsenoro ez her kanu ji weno qeyta nüves nîbeno. Yani müyüşi için lazek hin sağlıklı bindeto boğaz kanseri, bazı hastalıklar, iç hastalık yani bağırsaklık şeysi fazla jediceno. Fayda o zofo. Xwezeya Dêrsimê li gel dîtpariya xwe ya newaze bi temeke cuda xwe digihîne welatiyan. Welatî hem di xwezayê de bêhna xwe vedidin û hem jî ji nebatên xwezayê sûd werdigirin. Sîrên çiyayî yên herêmê bi taybetiyên xwe û bi feydeyên xwe dibe xelekek, tev li faydeyên Kurdistanê dibe û di nav rengên welat de ciyê xwe digire.